أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Sihetê têxe canê we, huzûrê têke mala we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşewana Hezretî Umer rokî diçe ser qebra Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dinêre wa yekî bedewî li wê derê dua dike. Bedewî yanî evê ku bi heywana re eleqa xwe yanî heywana xwe dikin îdara wan ser heywan e û bi pirayî ku li çolê dimînin yanî îşê wan çolan e. Weka ku em bêjin koçer diçin zozan a bûya wey. Dinêre ji dua wî re digirî. Dua wî jî ev e. Ev bedewî destê xwe bilind kiriye dibê ya Rebbî. Ev yê anêkayî dibê Hebîbê te ye, Hizkiroxê te ye, Pêxemberê te ye, Nebiyê te ye ya Rebbî. Dibê ya Rebbî şeytan jî neyarê te ye. O ya Rebbî dibê ez jî ebdê te me, ez qûlê te me, te min çêkirî ya Rebbî. Ya Rebbî eger ku tu min efû kî wê Hebîbê te kêfa wî were. Wê şeytan neyarê te wê bê bibeece û ez ê jî ji xwe re ji agirê cehenemê xelas bibim. Eger dibê ya Rebbî îca ku tu min efû nekî wê hebîbê te pêxemberê te wê berkeve çunku ez ji ummeta wî me û wê şeytan jî kêfa wî were û ez ê jî helak bibim. Îca ya Rebbî tu karî Kêfa hebîbê xwe bînî û tu karî neyarê xwe bibeecînî û tu karî min efû kî ji bo ku kêfa Resûlê te were û kêfa neyarê te neyê, neyarê te şeytan bibeece ya Rebbî. Ya Rebbî ez viya ji te dixwazim ya Rebbî. Û ya Rebbî di nava ereba de adetekî heye gava di nava ereba de di aîlekî de yekî mezin gava ku dimire Diçin ser mezelî wî kolekî azad dikin. Îca ya Rebbî ez jî hatime ser mezelê Hebîbê te, ez hatime ser mezelê Pêxemberê te, ya Rezî, ya Rebbî ez ebdê te me, qûlê te me, ez kolê te me, ya Rebbî tu min bidî xatirê Hezretî Muhammed Mistefa tu min efû bikî. Gava ku ew bedewî wê duayê dike, Hezretî Umer radiyallahu anh Digirî. Dibê ya Rebî ez ji eynî wî tiştî dixwazim dibê ya Rebî evê bedewî çi dixwaze ji te ya Rebî ez ji wî dixwazim ya Rebî ez ji ebdê te me ya Rebî tu min jî ef bikî bidî xatirê hebîbê xwe û tu ya Rebî tu min ef bikî ji bo ku şeytan bibeece ya Rebî. Îca ya Rebî ez jî destê xwe bilind dikim ez dim ya Rebî tu min jî ef bikî tu min bidî xatirê hebîbê xwe Resûlê xwe Tu min efû kî ji bona ku kêfa Resûlê te were û ya Rebbî ku tu min efû kî ji bona ku neyarê te bibeece û ya Rebbî tu min efû kî ji bo ku ez ji xwe re ji agirê cehenemê xelas bibim ya Rebbî. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.